Bugün gelinen noktada Suriye'deki resim bir sonuçtur. Dîmenê ku niha li Sûriyê peyda bûye encam e. Em niha encamê xeter yên xeletiyên ku di raboriyê de hatine kirin dijîn. Li vê erdnîgariyê sûda şerê navxweyî ji tu aliyekî re nîne û çareseriyan jî peyda nake. Ji şerê navxweyî çaverêkirina encaman ne di berjewendiyê Kurda de ye, ne di berjewendiyên Tirka de ye, ne jî di berjewendiyên Îran û Ereba de ye. Çareserî di parastina yekseriya dewletan de û bi cihkirina maf û azadiyên hemû pêkhateyan de ye. Lê îro helbete metirsiyên Tirkiyeyê yên ewlekariya xwe hene û di nav lêgerîneke çareseriyê de ye. Lê mafê Kurda yê li vê erdnîgariyê bi awayekî wekhev di nav aştî û azadiyê de jiyandinê jî heye û daxwazê wan yên di vî warî de hene. Yanî heger ku ev her du hevrikî bikarin di hevsengiyekî de berhev bên, çareserî jî mimkun dibe. Loma jî divê van rastiyan li ber çav bên girtin û ji vê rewşa ne rast re çareseriyek bê dîtin.